la hay lay la hay lay la hay lay la hay lay. Çiyayên tîlo bêhnê te weka va xweş e. Gava ez dicerim serê te dilê min peş e. Golanên sat wek şavên xewnê li wan bêrfan min dî dengê jiyanê. Serê çiya xweşik e bê payî. Mirov zanî êdî aşîtî hatiye çiyayên me, welatên me. Em nihe derkewine çiyayê Reşko yê bilindahiya wê 4135 mîtro. Tirkiye de duyemîn e. Piş aşîtî çêbîye her roj sedan kes nav Tirkiyeyê, nav dinyayê, cîhanê tête wan çiyan e. Dîsa em gel hindek kesan hatine çiyayê Cîlo. Rêyayê gela nexweş e. Heya mirov derkevît 4 saet derbas dibît. Ew jî pê seyarê, tirimbêlê. Ca wê carê bernama Rêbar derkete wa bilindahiya çiyayê Reşko û gel geştiyaran, gel bêrîvanan, gel gundiyan. Me jî rêya xwe girt em hatin derbas çiyayê Reşko û Kûstanê wê bûn. Navê te bixêr? Navê min Muzafer e. Bila destpêkê dixwazim bêjim ku nêva çi qanala û çi Kurdistan 24 e. Ha. Tamam xêr hatin ser çavan. Ser çavan. Temaşetiyen Kurdistan 24. Em hem qanalê Kurdî temaşe dikin. Erê ya xizmeta gelek fide em hem temaşe dikin. Ne. Belê. Peki ew çê hene bilindî piştî kîşke. Ew hey pişt da. Ew Belqîs e. Ji xwe navêdankî xwe jî heye û helbest hatiye gotin û dîroka wî jî heye. Pêş ve jî certe ye. Ev e cem bênî qeyterîn. Nav hemina wê berê nê feleyîn ji xwe. Ew çi ye? Ew jî çiya bênê deriyê zomte. Û işte ser bisiya tiştan deva zêrê. Belê. Ew e. Ev dere jî ho ev de hokedê me çi rêka çiya jî li vê re çi xwe hokedê me çi Seyê reşko wê de. Belê. Seyê reşko tê re çi. Her û gela mêwan tên çine. Her rû her rû her rû çend erebe tên çin milet çi berê xwe de tê. Peki ew hene kişke ew hene. Ew ji wê re bên gancil. Çi Çiyayê gancil. Gancil. Belê. Ew gancil rexiyê dî û şeye ve mele rexî dî jî diyê ke seçil ka amîdî ka na şoyê ve mesela zozanê feniyan nişin û herî ver. Bi heşt û cehenemê de ye. Na bi heşt û cehenem ev çiya ho jî bênê deriyê kun. Na bena gancil û reşko. Heta tiştê berê ve. Dergî Cehfer kişke? Dergî Cehfer jî bisiya he he çiya he bevê re diya. Ev berê dergî Cehfer e. Ev jî warê Mêrgê. Me navê vêrê tenê vê warê tenê warê mêrgê ye. Mesela van mêrgana heta wê wêre he. Hece bi zozan ha heme bi giştî navê Erbûş e. Na çi ye? Zozana Erbûş. Erbûş. Belê Erbûş e. War war cidden e mesela her warekî navê xwe ye. Çend war hene lê? Gelek warê heye. Kuncî mesela tam na zomê mesela ev warê mêrgê li wêre warê bin bere mêrdînoyê bere sor bere keş derî kun. Heve me war warin. Nalînek tê guhê me ye lê winda û newane ye Agir berza dilê me ye Tev da bê te dixwane ye. Barek da ser milê me lê barekî giran e. Dane ser hev kulê min hemî derd û belan e. Yani bir hata Xuşevan derane çi ye? Xuşevan derane abo deravê vêrê ne taybetmendiya vê û çerê vê jî zehf e. Û zozaneke parçeke cida ya serbixwe ye. Gelê temaşana wê derê mirov dibêjit nîveka biheştê ye însan. Wextê dengê wê awê, lore lore, hişe hişa wê awê mirov dibe te alemek tê. Yanî her çiqas zor jî hebîti bedena mirov êş namînît. Belê ev dere pişta çiyayê Reşko e. Belê ka em te binasin. Min navê min Salhadîn Soydan ez Serpêlî me. Na ola 92 ne. 2003. Em ê toto hetan ha paz hatiye bin deran. Êdî em serbest em têne vî derî. Cihê te çoyê te hatiye te cahil. Wala cihê xwe em ev dere ye. Berasor kiriye al ev raze. Em genc bîne kam çine babirê. Me be ev dere dayê bikene. Delik defa dayê bikene. Lolike ve pîrê. Em çûne wîrê nav pazde xêr danan. Baxbirê em tane jêrter berasor ket bênê. Havînî jî em tane vêrê. Henda zoma jan gelî jêre ser yeke. Em biharan tan nevêrê ta gel dûrî bisînê tan nevêrê. Cahilî çûna wê dere geme jî zoma me ye. Geme te nedît cihê berxana. Ez biçûk bim bîyan pîçkeyî tê teko çûyê hema kêm. Eko mal çûnê tarîxê nizanim çi tarîxe 2046yê cihekî ez hingiyê tane zoma neçûye wî. Ez im 46yê re zoma neçûye wî derî. Heke berengê çûm pîçke ji bîra min lê tê ez çûm ez zoma em biçûk bûn. Piştûngê zoma neçûye hema behs çûnê hema ciheke xweş e dibênê cime sê çar gerê lê mewqiyeke la rastiye nerme ye. Eyvallah. Belkî niha ew dene êdî bûyne rêbar miletê dera bîhanî ecnebî tê çine çiya. Raşko hêze şî jî bereke turîstan hatin çûn bire jî çûn eve. Werke ev ke ji hinde diyê tate. Birek tê çît ey têt ey çît ey tê îsa evestî hemanê heme diçinî. Pêş te ne çûn hiç hatî hûn lê. Belê hingî jî çûn. Heku zonê me li wêrî gunda girte hingî jî çûn hingî pitir çûn. Hingî hende çûn. Kî de hatin tu çûn? Wala hema pê on tona storzin sondiroxê pê ereban şê jî pê on tatin çûn hingî. Pêş te bini pê on tu. Ay xweş storzin. Nala serçe me nav doskî hende caran. Me heta wê erebe tat. Piştî hingî qadeyekê me ji hata sondiroxê. Ja kanî çi tarîxê jî me 2086yê jî rêka me yê çêkire. Yê hatiye gunda 86yê. Belê. Zemanê êdî erebe tên wê tatin. Wê jî ev çi tarîxê 2003 ya ne. 2003'ê jî rêka me hate vêrê. 2003. 2003 jî rêka me hate vê derê. Ji hema serbestiya milet her kesek tê çîtin. Xwedê biharê te hatibû hinda can 20 erebe li wê bûn. 20 li gund binê gund dibûn. Rêke bi temîz nedikir. Ji pêyan tatin çûna pancara bixwe. Yani ciheke xweş e. Yani çiyane bereketin bu pancara. Erê bu bereket, bu can, bu pancara, bu her tiştekê. Te biharê were heke rasel wî dera min. Ciheke xweş e. Rojê 100 mirov tên. Hen hejî yani kej me tene na bereket tê çin. Yekê çi. Pê dewaran çin. Pê dewaran. Eyen mirovên me ne pê kirê malê bena hokedî me salan li verî zoma talana yani hey. Salan li ew sûle ser çevin. Wê çine verî şevê li verî dibin. Swêdê çine reşkoyî. Cahidî têne wî şev li wî bin Swêdê pê dewan devê tiştan tînne wî ha lala erebin. Ew çend birekdî têt. Peki tu jî çû reşko? Na wala. Xweda ez ê sal li sûle hej nekem me. Bu ne? Xweda ez hema neçûme. Zan ha naşê. Jotiyana dünyayê xwe Amerîkayê tên her derekî tên çi Ayla jona da. Xudanê lê wê tine. Ayla me gundiyê me mişe joy çû mişe çû. Mela ez neçûme. Jona daxçî ne zîreke ne çin. Ne hem naşê de em ê pî bî em naşê miçi. Tu nabêjî ana çi dana pişta xwe çi. Bela xede jinik zenden tiştan bena pişta xwe. Belê xwedê wê roje hatin pênce hemî rêzan hemû rê ve çû got çi çawa renge çend. Çend manê tevî ziyakin. Rê jî çêkir em bar derdbêjin xweş e. Çi nevê defterekê li wê çi nîzotken bu seyahatê tên çi neve. Ciyekê xweş e yanî. Ez zûwên me ciyekê çi cihan şedê wê nîne serê saltê jî çinê belê serê saltê ihtimala hende neçin. Millet çi tevî jî. Şew de çi edan çinne? Na rêya sevê belkî çi edan nebî vê gavê. Çunku rêka erebê hate. Hindê rêya erebê nehate ve gelek nehatin. Çunku rêya erebê hate heme her gundiyên me jî Oremarî, Doskî, Penyanişî heme têne seyahatê vê derê. Ez bawerim hûn niha bêjin xweziya Senor e. Xwezi niha ew cihê Senor lê rûniştiyê em ji vê derê bana hênik bibana. Ica em nav avê keviyê em ê derbas çiyayê Reşko bibin, bişne çiyayê Reşko, bişne Kûstanê vê deverê. Maşallah çend xweş e. Ama gela rij de jî ha. Gelê temaşan. Maşallah. Gela gela xweş e. Wekû cemedê ye. Nîştîmanim delal ye. Her kes tê min dixwazît. Gelek şox û şepal ye. Min deng daye binazî. Ev bî 2200 sal li ser min cenge bazî. Ah Kurd were min bixwaze belê min serferazî. Rastî gelek bilind e. Gelek îza e. Bes hindî xweşiyê tê dîmenên xweş derkevne pêşiya mirov û heme bîra mirov çitir. Yani ew wastiyane, ew zacire, ew jêleniye, ew çiya, her tiştek bîra mirov çitir. Hindî xweş. Belê 4135 metran em ser dikevin. Lê belê xweşiyê vê nexweşiyê vê gelattir in. Tu kû biçe mutlaka an awek gelte tu bîte şîrîk çiyayek an jî kûstan zozan paskîvî. Ber vê çendê em çiqas dûr hatibin jî dîsa rastiyan çinîne. Ew wê derê milletê wê derê pêyepaskê çêkî ye ca derbas bibin biçin serkevin. A xelkî lêre ew çi cihê çi berê dîtin xwe têxine bin sîbera wê. Pir xweş in. Evet. Çi derê hatî? Ben Bursa'dan geldim. Malbat Bursa'da ama aslen Karslıyım. Burada beni çeken bir şeyler var. Gela sonra. Bokera bokera. Bokera evdera. Ama derman e. Evdera bokera. Ja hemû wextê salê, hemû dem salê salê û kevî hene. Keviyê vê derê 20,000 sal emrê wan heye. Îca vê derê em gel mêwanê çiyayê Reşko yanê her derek Tirkiyeyê, dinyayê rojê sedan kes têne vê derê. Mehe ew kevî gelek kevnin. Navê wan çi ye navê wan de? Keviye pîr. Keviye pîr. Navê wê keviye befra kevn benî kevî. Keviye pîr ane ku ya kevn e. Ya berê da. Gelî temaşanan. Hindî mirov çiyayê cîlo digeriyê te rastî mirov têr nabîte. Yani gava dî min xwe kiribû avê da cilberkê kurdewarî ber min dabûn. Ter bûn. Ê min xwe hişk kir. Ez geriyam a ew sulawa derkete pêşiya min. Rastî ez xwe neşim bigirim. Ez heta xwe neyxime avê jî ez narawestim, ez têr nabim. Yani her derek vê çiyayê cîlo, çiyayê reş ku xweşiyekî derkevite pêşiya mirov. Îca heke misada hebît ez ê xwe bedela we jî şûna we jî bixme ava keviya. Dünyada kece her şey ne var. Ne bileyim sen örtüne. Belê em te binasin. Navê min İslam Qencu, eslê xwe Geverê me. Ev 7 sal e karî çiyageriyê ez dikim. Rastî jî piştî ku ser golên Satê û Spîxane destûr derkefte ji bo evlehiyê, ji derve gelek daxwaz heye em wan bînin li van derane bigerînin. Ser golê Satê û çiyayê Reşko dixwazin. Rastî jî ev yek du sê sal e girseyî hez dikin ku bên li vir bigerin. Û ya ku destê me têtin em bajarê xwe ji bo yê ku hem welatê xwe hem jî derveyê welatê xwe bidine nasîn çi destê me bêtin em dikin. Rastî jî çiyayê me zêr in ji bo çi dibêjim hefteyek pêşiya niha em li gel du xişkê xwe yê Filistînî çûne ser çiyayê Reşko digote xwe ez çûme Afrîqayê jî diçûme çiyayê Kilimanjaro ez çûme Çiyayê Sibhanê jî ez çûme çiyayê Araratê jî bes Reşko bû min cihê Reşko bû min cuda ye. Rastî jî ev e cara çaremîn em diçin ser lûtkeya Reşkoyê û eger emir tirê bike em ê hesken 200 sal 200 car dîtir jî em herin ser lûtkeya Reşko. Tê çi serî çiya mesela ew kirsî xwe çi lê dike? Rastî jî salê borî gelek bala min kêşa min neferek dît temenê wê 60 salî bû jin bû. Û ez wek welatiyekî vê derê bûm, min wekî wê ev dere paqij nekir. Em bêjin kesekî ku cigara xwe kêşa bîtin, havêti bîte wê derê, ew jina ku ji derveyê Tirkiye hatibe, di kirstanek kêbû kêleka xwe gêrda bû û kirsê xwe dikire wê derê de. Gelek ser min bandor kir, min got kesê ku li vir nejî Vêrî paqij diketin, demekî ne hewceye ku mirov cihekî paqij ket mirov dê bijîtin. Ew mejî de dixilas bîte. Eger te perwerdeya wê, eger te mejî xwe de ew tişt da bîte rûniştandin, ne hewceye welatê te bîtin. Cihê ku tu çi ji bo paqijkirinê û wek serxwe peyvirekê mirov bibîne. Ew e 50 sal e belkî gelê me, xelkê me wiha neşiyabû bête wê çiyayê, wê derê, wê zozanê. Belê niha ew sal e êdî xelkê nav Tirkiyeyê, derveyê Tirkiyeyê her derekê êdî tiştên şevê jî bên. Yanî pêş de roj ve jî hatina lê ye qedexe bû, zor bû, zehmetî bû. Ema niha êdî xweşî ye, azadî ye. Em vê saetê vê derê çiyayê Reşko rûniştine ber agir in. Wextê hûn dibînin wê gavê bajarê Îzmîrê gelek çiyager hatine û şevê derkevine çiya. Wê gavê dinya qeliyêt em serê çiyayê Reşko ber agir rûniştine. Tiştê ew xweş e. Em sirê diber. Yani tiştê ecayîb e. Gelî temaşanim. Salê tu mela jek nebêje. Lele çiya bilind lele te nabîne. Gote ez gotirka şaperşînim, bask û mila perveşînim. Wan hêsanan ez dixwînim, dil birîne derman nînim.